Amadekariyên vegera koçberên Serêkaniyê tên kirin. Hêviya vegerê di çavên koçberan de geş dibe. Duh Komîteya Koçberên Serêkaniyê daxuyaniyek da û spasiya aliyên peywendîdar kir ji bo vegerê. Komîteyê di daxuyaniya xwe de anî ziman ku divê şert û mercên guncav ji bo koçberan bên avêtin û wiha got, Divê koçberên Serêkaniyê cihê xwe di rêvebirina deverên xwe de, di asta îdarî, ewlehî û aborî de misoger bikin. Bi vî rengî aramiyê zêde dikin û prensîbên edalet û serweriya hiqûqê bi cih tînin. Berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl ji Nûçe TV re diyar kir ku navê 500 malbatan hatiye şandin ji bo vegera li gundên Zirgan û Serêkaniyê. بيت ملك مو؟ بيت ملك ايه شلون وضع البيت؟ مدمر. Serê du mehayê di zêdeyî du meha yanî em û aliyê pêwendîdar bi vegera koçberê me yê Serêkaniyê em têkiliyê de ne. Gav baş hatine avêtin. Yanî em dibên ji vir heya serê mehê mayîn wê bi temamî rabin. Yek a di da ewlekarî wê bi cî bibe endamê esayîşê ew ê ê me bi navê Emnil Am wê vegerin bajarê Serêkaniyê. Anha dor pêsid navî hatine rêkirin ji Şamê re ji bo erêkirinê û nêzîk ez dibêm yanî nêzîk ew ê wek dibêje destpêkê wê ji gunda be, gundê Zirganê û gundê Serêkaniyê şerqî û xerbî. Ew ê piştî wê ew ê îca kar ji ê bajêr re bibe. Mehmûd Cemîl behsa êrîşên duh yên li ser şandeya parêzgar li Serêkaniyê kir û got, Kesên duh ew xwepêşandan kirin derveyî yasayê ne, ne xelkên Serêkaniyê ne. Tekez dikin ku yek ji xelkê Serêkaniyê resen do ne di wê xwepêşandanê de bû. Evana grûpnî dervî yasayê ne, grûpnî dervî qanûnê ne. Ewan ji xwe re wek dibêje malê me û erdê me wek dibêje dagir kirine, destê xwe danîne ser di rêk ne qanûnî re. Eveya jî ê me em Dewleta Tirk pê gunehbar dikin ji ber vana hêza xwe ji dewleta Tirk digirin yanî em ev kar ciyê şermezariyê yê li cem me ji ber karekî ne qanûnî yê, xwepêşandan ne bi vî rengî dibin. Berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl di dawiya axaftina xwe de got ku 90% ew kesên hawirde ji gundewarên Serêkaniyê derketine û soz hatine dayîn ku ji bajarê Serêkaniyê jî derkevin. Li gorî amarê berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê dane Nûçe TV, 12,500 malbatên koçber li Cizîrê ne. Wê di meha Tebaxê de weke grûp vegerin malên xwe.